Ji alimekî pirs kirin çi ji te mehî xerabtir e ku însanî rind qala rindî xwe bike. Însan gişkî çavê xwe di çavê Xwedê Tealan ke. Çi rindî kir sebî rizabûnê Xwedê Tealan bike. Ne li hêviyê milet bê wela bê eferim ew bê Xwedê ji te razî bê. Le'no çi emelî tu bikî sebî xatirî milet ew ti faîdê nade te Xwedê Tealan qebûl nake. Ema î sebî xatirî Xwedê Tealan ew emela dimîne ji te re ew faîde ji te re dike. Got heger îxlas di emelî te de tune be Xwedê Teala ji te qebûl nake. Enbiyan gişkî rî heqê rabana milet dikirin, Xwedê Teala di Quranê de digotin, Enbiyan digot, În ecriye îlla alallah. Qarşî vî emelî ez dikim, qarşî vê rindî ez dikim, muqabilî vê er rindî ez dikim ji we re ez ecrî xwe ji Xwedê Tealan dixwazim. Ez rizabûnê Xwedê Tealan dixwazim, tiştekî ji milet naxwazim. Fe ya Rebî emelê me gişkî sebî xatirî te bê ne sebî xatirî milet bê. Bî xatirî te bê ne sebî xatirî milet bê.